Belê temaşevanê hêja û hevdem li ser vê pirsê ku bêguman raya giştî li bendê ye karvedan dê çi bin gel û karvedanên bûyera kuştina pênc hawlatiyên Duhokê mebesta min ku li Mêrdîna Bakurê Kurdistanê berdewam in. Hevkarê min Hesen Kako ku ji nêzîk ve çendîn roj e rewşê dişopîne, pêvaja dadgehê dişopîne, karvedanên xelkê dişopîne, di çarçovê vê eslayê vê demê bizanbîn gel û bi taybetî li Diyarbekirê rewş çawa ye. Kuştina pênc welatiyên Herêma Kurdistanê yên Duhokî li Bakurê Kurdistanê jî li pey xwe xemekê gelekê mezin anî. Her wiha bi taybetî welatiyên Bakur dixwazin bi taybetî jî yên Nisêrbîn û Mêrdînê dixwazin ku demildest ev bûyer bête ronîkirin. Lewra bi salan e ku welatî di navbera her du aliyan de bi vî rengî bûyerek bi vî rengî rû nedaye ji ber wê yekê ew jî dixwazin ku bûyer bi awayekê bê ronîkirin. Niha li kêleka me li aliyekê her wiha zana heye ji Herêma Kurdistanê ji Hewlêrê li aliyê din jî Ebdulbarî heye ew jî her wiha esnafeke ye li vê derê bi salan li vê derê ew jî her wiha ji Bakur e. Dixwazin ku ev pêwendî bi van bûyerên bi vî rengî her wiha zirarê nebîne. Yanî pêwendiyên di navbera her du aliya de bi awayekê bûyer bête zelalkirin, bête ronîkirin da ku xelk jî bizane ku sebebê vê çi ye, ji ber çi ev însanên bêxerî xerez hatin qetilkirin. Li gel zana ez ê dest pê bikim. Hûn bi xêr hatin. Xweş bê spas. Hûn Hewlêr hatine. Çend sal e hûn tên Bakur û diçin? Bi xwe min li 2007 we li Bîlkent li Enqereyê li wê dem xînd. Lew katî we dêm disim ew kat bi teyarey bi seyarey dihatîne hudûd li wê re heta Diyarbekir li Diyarbekir bi teyarey diçûne Enqereyê ew kat seyare û ewe nebû. Li 2011 weş her bi seyarey xom dêm. Nizîkê ewe teqrîben 10 sal 12 sal e bi seyarey dê û dirom. Hîç çêşek û ewek man nebû. Belê ev ev bûyera bi vî rengî li ser derûniya we li ser we Çi li xwe anî, çi peyda kir, we çawa bihîst, we çi got? We bi xwe ewe ku bilê Tirkiye wekû malî duwemî êm heye yanî welo min xanîşim heye lêrane li Mersîn were wekû yek li aîlekanî xoman dezanim yanî êma peywendî man bi quwete li gel yan li ruhî tîzariyewe û li ruhî ku bilê talebekanman dên lêre dexînîn yanî ewey muşterekman zor e beynî yekdirîman hîç heta êsta çêşek û ewekman nebûwe yanî چ لە ڕێگا بە شەو هاتینە بە نیوەی شەو بە بەیانی زوو یعنی لە خۆی بەزاد بی بەڵام یعنی حالەتێک بووە ئەو شتە ڕووی داوە زۆر پێی متەسیرین یعنی هەم لۆمە هەم لە بۆ خەڵکی ئێرانەش تەسیر لە هەردووکمانی کردووە بەڕاستی زۆر حەزمان نەدەکرد ئەو شتە ڕوو بدا بەڵام ئەوە قەزا و قەدەرە ئیتر یعنی زۆر پێی ناخۆشین. بەداخەوە. زۆر سپاس زانا لەگەل me bû ew jî dibêje bi salan e ku wisa tê û diçe ligel me vî alî jî Ebdulbarî heye hûn yanî navbera we welatiyên Herêma Kurdistanê yên Iraqê de pêwendiyek heye bi salan e hûn hev nas dikin hûn dê bûyerê çawa dinirxînin û hûn ê çi bêjin? Eva 30 sal ez restoran tikme helvêdî ez işletmiş dikim. Belkî milyona însanê Kurdistanê li Silêmaniyê, li Dihokê, Erbîlê, Zaxo, li Amediyê her demê Kurdistanê tên cem me li vê dê. Û min tişkî wilo nedîtî yanî eva 25 sal ez ser vê şareyê min û ez gelkî pê Aciz bûm û Xwedê Teala rehma xwe li wa kê. Ev tiştê wilo ti kes ti irq qebûl nake vî tiştî. Em dibînin piştî vê bûyerê, vê bûyera wisa diltezîn, çûnehata welatiyên ji Herêma Kurdistanê bo Bakur hindekê kêmtir bûye. Peyama we çi ye li ser vê yekê? Em dixwazin em birayê hev in û ev qas sal em vê dê tiş mişkila wilo me nedîtî. Em dixwazin ev dewam bike, ev xweşî û ev tiştê ku çêbûyî jî em dixwazin zelal bê. Înşallah Xwedê heqê wan nehêle ya Rabbî û derkeve jî kê. Û em dixwazin ev çûnûhatina me hebe. Em cana li vê dê me li restoranta xwe saet heya siyê şevê me xizmet kiriye û me ev qerebalixa wilo her dem pir qerebalix çêdibe. Tişkî wilo me nedîtî yanî ev ilk de yanî ev car ewil wilo ev tişt em pê dihesin û em gelek pê aciz bûn û em gelek çika xwe dîle getirmiş dikin yanî xema xwe. Belê mala we ava bi vî rengî li aliyekê Zana li aliyekê Ebdulbarî her du jî bi vê bûyera diltezîn xemgîn bûne ew jî dixwazin ku demildest ev bûyer kuştina pênc welatiyên Herêma Kurdistanê yên Duhokî bête zelalkirin.